بەنداڤا تورکیە ئەڤ ناوێت درێژترین دیوارê snûriye li cîhanê got Tirkiya mijûlî çêkirina wî ye li ser snûrê xwe dêgel Sûriyayê da û dê bibe yekemîn dîwarê çementoyî got dû parçeyên Kurdistanê ji hev qut bika. Ew dîwar tevahiya snûrê Tirkiya Sûriya digire ji bajarê Dêrikê li Rojhilata Sûriyayê heye dawî xala snûrî di navbera her du welatan de lê parêzgeha Laziqiyê bi dirêjiya 911 kîlometran. Dinha de awayê avakirina dîwar qetqeta zêdetir hikûmeta Tirkiya tekez lê serdeverên navbera bajaran li ser her du aliyên sînor dika. Destpêka avakirina dîwar lê navçeya Yayaldaxî bû lê hember parêzgeha Laziqiyê. Pêştira lê navçeya Rîhaniya lê parêzgeha Idlib piştî wê jî li her yek ji Efrînê lê Rojavayê Kurdistanê, Ezaz lê Bakurê Helebê û Cerablus û bajarê Kobanê û Serêkaniyê û Dirbêsiyê û Qamişlo lê Rojavayê Kurdistanê bû. Niha jî avakirina dîwar lê navçeya Tirbespiyê û Dêrikê berdewam e. Bi giştî lê 11 navçeyan avakirina dîwarî berdewam e. Hikûmeta Tirkiyeyê ragihand heya niha 330 kîlometr hatiye avakirin û deverên got sînor lê nehatîne avakirin got dirêjiya wê 578 kîlometre xendeq hatîne kolan û têlê sîm hatîne danîn. Lê gorî hikûmeta Tirkiyeyê jî dê bihara îsal de avakirina dîwar temam diba. Dirêjiya her yek parçeya çimento 3 metre û paniya wê 2 metre, kêşeya wê jî 7 tona. Hikûmeta Tirkiyeyê ji sala 2014 ve dest kiriye bi avakirina wî dîwarî bi gotina hikûmetê jî. Armanc ji avakirina dîwar rêgirîgirtine ji derbasbûna penaberan û proseyên qaçaxçiyê her wiha rêgirîkirin lê derbasbûna çekdaran bo Sûriya û ji Sûriyayê bo Tirkiya. Lê Kurdên Rojava dibêjin armanca Tirkiyeyê ji avakirina dîwar ji hevqûtkirina deverên Kurdan e lê Rojava û Bakurê Kurdistanê. Lê piraniya deverên got ew dîwar lê hatiye avakirin. Ew dîwar bê pêncî heya 100 metrî di nav axa Rojava de hatiye avakirin. Sedema wê yekê jî gelek caran alozî di navbera xelkên Rojava û artêşa Tirkiyeyê de derketiye. Di encama wan aloziyan de du gez lê Kobanê şehîd bûnin. Tevî got Serokê Amerîka Donald Trump dê dema bangêşa hilbijardinan de geva avakirina dîwarekî çementoyî di navbera welatê xwe û Meksîk de dikir. Tirkiya bê bêdengî dîwarê xwe ava kir. İbrahîm Adem, NRT.